7-8 roj e hemla cenga mezin ya Reqayê dest pê kiriye û pêşveçûn baş in û gelek ciha de jî şer hene. Wekî qelekiya DAIŞ'ê ya herî esasî û qelekiya xwe ya esasî didît digot kesek nikare bikevîtê. Feqet ev hêzê me ketê. Hûn heyî xwe jî dibînin û çatişman e. Û niha hêzê me yê ku pêş dikewin niha li çatişma ye. Her derî de çatişma ye. Û çatişma jî di însiyatîfê me de ne. Rizgarkirina Reqayê wekî em dixwazin niha pêş dikewit. Kuştiyê DAIŞ'ê zehf in. Warê îrade de şikestiye li hemberî quwetê me. Ew DAIŞ'a ku wisa tirsek çêkiribî di nav gel de, di nav cîhanê di giştî de. Di vê rastiyê de ew hêza me ew bi wî daşkandin bi niha bi zor dikare bi xwe parêzin. Di wê parastinê jî nikare bike tu dî. Em wê hêvî dikin anî wê baweriyê dane. Em roj nabêjin ema demekî kurt kurt ta cîhan wê bibînê rizgarkirina Reqayê wê çêbit. Ji bo hêza me jî heta niha ku em bêjin wekî ku dihat hesabkirin wekî ku dihat şilovekirin ew bêbextî ne tiştekî wî rengî tune û hêza me wekî YPG û YPJ û Hêza Sûriyê ya Demokratîk bi hev re pêş dikevin û heta ku em encam jî nekin sekinandin nîne. Pêşerojê de jî gelek tişt hene cihê DAIŞ'ê yê ku derwî însanetiyê, derwî mirovatiyê tiştê ku pêk înandîn. Em ê wan hemiya we re jî par bikin, we nûşa we bikin ji bo ku rastiya DAIŞ'ê çi ye û her kes bibînin. Yê ku DAIŞ'ê jî terefdar destek dikin ku pê re destek dikin wê wê rastiyê bibînin, wê hovîtiya xwe wê bibînin. Me wê rojê jî gotibî wekî em bêjin wendahiyê me wisa nînin. Quwetê me yê xwe yê profesyonel me de pêş pêş dikevit. Hem ji bo ku tuzaxê dananî, kanalê ku danandîn, mewzîlendirmê ku çêkirîn wane hemû quwetê me, hêzê me yê pispor bi wane bê rol kirîne. Ji bo wê anî di vê milî de jî bila her kes piştrast bit. Çi windahiyekî me yê wisa astekî cidî de nînin. Me wê rojê ji dabî heta niha şeş şehîdê me hene. Şeş şehîdê me yê vê hemlê hene û birîndarê me nehdehek hene. Wek dî em bêjin astekî wisa ewadî de nîne. Çimku hêza me bi pir bi yöntem, bi pir taktîk ser wa de diçe wa yöntemê ku pêşê xistîn hemberî quwetê me nikar bibe engel. Astengî ku heta niha çêbîne em bêjin wisa ku nehêle hemle pêş bikevit di cî ciha de pir şerê germ çêdibin. Em bêjin nav bajêr de xendek çêkirîne, tunel çêkirîne, kanal çêkirîne. Di wana de em bêjin ne wekî astengî wekî heta ku heval tedbîrê wa digirin û derbas bin diçin. Yani heta niha ne ew diyek wisa ku em bêjin hêza me bide sekinandin çi engelî wisa çênebîne çimku me got anî hêzê me yê pispor yöntemê ku pêş xistîn wane hemiya îşlevsiz dike anî bê îşlev dike anî. Gelek ciha da pêk hat em jî wê çaxriyê dubare dikin yê ku bi rastî heta niha bi zanabîn nezantî ketiye navê qirêj û gemarê de Di nîvê rêkê de jî bizivirit û xwe gelê xwe bi civaka xwe pêwîsta xwe bidet efûkirin. Ji bo wê jî em wê çaxriyê dibêjin edaleta civakê heye û edaleta gelê Kurd jî heye. Di nîvê rêkê de jî bizivirin fayda xwe wê hebit anî. Çimku DAIŞ dijî mirovatî ye, dijî însanetî ye. Ji bo em wê çaxriyê dibêjin anî guhdar bikin û werin edaletê.